Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê li ser ekranên Ronahî TV dema xweş bibînerên hêjan. Li Rojavayê Kurdistanê seferberiyeke giştî heye. Her ku êrişên qirkirinê li ser gelê Kurd pêk tê li Rojavayê Kurdistanê jî êdî pêla berxwedaniya li dijî vê yekê her ku diçe zêdetir dibe. Îro jî careke din Her çi qasî di bin navê agirbestek hebe jî lê êrişên li ser herêmê dewam kirin. Li aliyekê dorpêça li ser bajarê Kobanê her ku diçe tê teng kirin û ev yek rewşa karaseta mirovî ya ku li nava bajarê Kobanê û derdora wê jî dide çêkirin. Belê em ê di nava vê saeta xwe de Bi awayeke berfirehê rewşa li Rojavayê Kurdistanê hem bi dîmenên zindiyên ku li nava bajarên Rojavayê Kurdistanê û hem jî bi rêya mêvanên xwe yên hêja yên ku di van saetan de em beşdar bikin agahiyên herî dawî, rewşa herî dawiyê bi we bînerên hêja re parve bikin. Bernameya me ya weşana taybet dest pê dike. Îro di 27 çileyê de careke din agirbesta ku hatibû ragandin ji aliyê komên çeteyên HTŞ yên DAIŞ'ê, komên çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyeyê ve bi êrişên li ser herêmê hatin binpêkirin. Hemwextî vê yekê êdî her ku dorpêça li ser herêmê teng dibe vê carê Di aliyê jiyanî de, di aliyê mirovî de gelek pirsgirêkên ku dibe sedema karasatên mirovî êdî dî derdikeve. Di vê çarçoveyê de bi taybetî niha li Kobaniya ku mîna 2014 di êrişa çeteyên DAIŞ'ê de her ku diçe êriş li ser zêde dibe, rewşeke din ya bi vî awayî derbasdar e. Hemwextî vê yekê li herêma Cizîrê jî rewş ne kêmê wê ye ji ber ku Çeteyên hikûmeta Şamê yên HTŞ'ê, çeteyên DAIŞ'ê, çeteyên dewleta Tirkiyeyê hewl didin rêyên ku di navbera bajarên herêma Cizîrê de qut bikin, peywendiyên bajaran ji hev qut bikin, agirbestê binpê dikin û hewl didin ku komkuje ji bo pêkanîna qirkirina li ser gelê Kurd pêk bînin. Li ser vê yekê Rêveberiya Xweser jî hema daxuyanî peyam bi çalakiyên ku pêk têne bi dîmen Bi awayekê daxuyaniyên ku dide jî vê rastiya rewşa li herêmê bi awayekê eşkere raber dike û em jî hewl didin ku rastiya rewşa li Rojavayê Kurdistanê bi we bînerên hêja re parve bikin. Niha me got wê hem dîmenê zindî yên ku li qadê li nava bajarên Rojavayê Kurdistanê bi we re parve bikin û hem jî bi rêya mêvanên xwe em ê hewl bidin têkildarê rewşa li Rojavayê Kurdistanê Agahiyên herê dawiyê û tiştên ku divê pêwist ji bo Rojavayê Kurdistanê bêne kirin jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Niha li gel min mêvanekê me yê hêja heye ku li stûdyoyê amade ye. Hesen Şero Hevserokê Meclisa Rêvebera Kantona Cizrê. Heval Hesen tu bi xêr hatî. Spas. Heval Hesen em di rojên zehmet re derbas dibin, berxwedaniyeke bê hempa heye lê beriya ku em derbasî naveroka vê yekê hemû bibin hema beriya çend kêliyan bû ji nava bajarê Qamişlo dengeke felaket yê çekan dihat. Yanî ez destpêkê dixwazim em hinekî qala vê yekê bikin ji ber ku ev yek di aliyeke de jî hem fikar, tirs û dibêjin ya gulên ku têne berdan illa ku zerarê çêdike. Ji bo vê yekê tu çi dibêjî? Destpêkê şev baş ji we re û ji temaşevanê Ronahî TV re. Bi vê bûnê ji xwe hemû şehîdên berxwedana Rojava em bi bîr tînin û gelê me yên ku ku ev bû serê 14 sal li ser piya di pêvajoya şoreşa Rojavayê Kurdistanê de em silav dikin. Niha wek hûn dizanin em pêvajoyeke seferberiyê de em dimeşin û derbas dibin. Ev dengên çekayên bi taybet yê ku li bajarê Qamişlo niha hate bihîstin. Yanî gelê me bi hestekî hestekî dixwest hestê xwe yê kêfxweşiyê bênê ziman ji bo ev alîkariyê ku niha ji aliyê hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê ve derbas bûn. Lê niha li vê de dixwazim tişkî bêjim. Gelê me bila xweşik di di rewşê de be, xweşik di di vê pêvajoyê de zanibê çawa tev bigerê. Îro rewşa ku em tê re derbas dibin, ev dijminê ku niha dixwaze were ser serê gelê Kurd bi taybet dixwaze hebûna gelekî li vê dê tune bike, dixwaze vî gelî qir bike. Yanî hebûna wî ne li ser xaka wî yê dîrokî bi hezarên sala dixwaze li wê derê li vê herêmê qir bike. Ev guleyên ku têne berdan gerek her guleyek Li Rojavayê Kurdistanê werê berdan di singa dijmin de bê. Di navbera her du çavên dijmin de bê. Niha her kesekî ku gulek îro berdaye bila xweş di wê sûretê de bin. Niha qada şer li sefa. Mihtacî va guleyan e. Mihtacê vî hestê ku li dijî vî dijminî, ev dijminê ku dixwaze niha namûs û şerefan Kurda û erda Kurda dagir bike, ev gule gerek di nava singa wî de be, di nava her du çavên wî de bîn. Gelek rêbazê ku em kêfxweşiya xwe bêne ziman hene. Sekna me ye li pêşiya ku ev alîkariyên ku derbas dibin, sekna vî miletî li pêşiya wan ê, bi sloganekê ew kêfxweşî têne ziman. Ev çand ne çanda miletê Kurd e, ev çand ne çanda miletê Kurd e, bila xelkê me xweşik vêne zanibê. Her guleyeke di Rojavayê Kurdistanê de were teqandin, gerek di singa vî dijminê hov yê ku dixwaze vî miletî qir bike. Belê ji xwe heval Hesen niha ew jî heye. Weke beriya niha jî tê gelek caran şervanên YPG, YPJ anîn ziman. Guleyên wan sinûrdar in ji bo ku ew bikaribin di nava çeperan de bi awayekî herî xurt, bi awayekî herî baş li dijî van çeteyan bersivê bidin. Ew guleyên xwe jî bi sinûrdar bi kar tînin. We jî bal kişand ser vê yekê we got yanî di nava bajarekê de ye bikaranîna çekên bi vî awayî metirsiyê li ser rewşa sivîlan bi awayeke giştî jî dide avakirin. Lê niha li herêma Cizîrê bi taybetî em bêjin yanî hem di aliyê civakê de û hem jî di aliyê ewlekariyê de mesela rewşeke awarte heye. Weke Rêveberiya Xweser ya bi taybet ya Kantona Cizîrê yanî em bijîn di vê çarçoveyê de xebatên we yên ku têne meşandin çi ne? Niha ji bo rewşa seferberî ya ku Rêveberiya Xweser hate ragihandin li Kantona Cizîrê ji xwe yanî karê me yên îdarî bi giştî hatine rawestandin. Hemû kar û karên me yên wek Rêveberiya Xweser bi hemû desteyên ofîsê xwe ve ketiye bin xidmeta pêvajoya seferberiyê. Hemû karmendên me yên Rêveberiya Xweser di bin seferberiyê de bi seferber di nava hêzên xwe yên ewlehî de li derdora hêzên xwe yê leşkerî de li wê derê bûne xelek ew karê îdarî hatiye rawestandin. Lê beşek niha wek hûn dizanin beşekî me yê xizmetguzarî hene. Ewna jî li kêlek vê seferberiyê 24 saet li ser karê xwe ne ji bo meselê xizmetguzariyê û pêdiviyên jiyanê pêk bînin. Her wiha ji bo aramiya herêmê te dît niha di vê dema dawî de Gelek şanayên girêdayîn çeteyên hikûmeta Şamê, çeteyên HTŞ'ê, çeteyên DAIŞ'ê, çeteyên ku girêdayî dewleta Tirk dixwazin di herêmê de hinek tevlîheviyan çêbikin. Li vê derê desteya me ya hundirîn bi rastî jî 24 saetan heval di nava seferberiyê de ne, di nava tevgerê de ne ji bo rê li hewldanên ku dixwazin herêmê me li vê derê tevlîheviyekê tê de derbixin, desteya me ya hundirîn û hêzên ewlekariya hundirîn 24 saeta di nava kar û xebatê de ne. Belê di vê çarçoveyê de em helwesta gel hûn çawa dibînin bi taybetî em bijîn li bajarê Qamişlo li herêma Cizîrê giştî. Ji ber ku ji ber ku hem di aliyê xizmetguzariyê de zor û zehmetî hene lê li aliyeke din jî yanî seferberiyek hatiye ragihandin hema em bêjin xelkê bajarên êdî bi xwe parastina bajarê xwe dikin. Niha di vir de kêliyên destpêkê yê banga seferberiyê bi rastî jî sekna gelê me, helwesta gelê me li beramberî çavên cîhanê bi giştî jî î de diyar e. Bi taybet di Rojavayê Kurdistanê de diyar e. Yanî niha gelê me, civaka me bi giştî jî bê sînor tevlî nava seferberiyê bûne. Li hemû taxa, li hemû bajara, li hemû gunda hemû jî çek hilgirtine û di nava seferberiyê û amadebaşiyeke pir xurt de ne. Û bi rastî bi van destê desteyên me yên xizmetguzarî û hem desteyên me yên ewlekarî jî yanî sekna gelê me di vir de sekneke ciyê rêzgirtinê ye, ciyê rûmetê ye. Ev car carna ev şaştiyê weke roja îro niha hingeh ev mesele teqadina fîşeka Wanê jî çêdibin. Banga me li gelê me ew fîşek çu dîsa em tekîd dikin gerek di singa dijmin de bê, di navbera her du çavên wî dijminî ku dixwazin vê civakê têk bibin. Belê. Niha di gelek aliyan de hinek hene dixwazin em bêjin rewşa ku qewimî bi rêveberiyê ve bide girêdan û li hemberî vê yekê gelek heta gotinan jî dike. Lê em dikarin bêjin ku bi taybetî piştî ku em bêjin komployeke eşkere ya li ser herêmê derket pêş êdî gelê Kurd yê taybet li Rojavayê Kurdistanê zanî ev êrîş ne ji bo rêveberî ne ji bo sîstem lê ji bo qirkirina nîjada gelê Kurd e. Niha li vê derê îdi ev mijar di ne mesele îdi nîqaşê jî derketiye. Ev mesela yanî armanca ji vê êrîşên ku niha tê kirin ev plana ku hate çêkirin îxaneta ku li gelê Kurd hate çêkirin armanca wê ya sereke qirkirina vî gelî bû. Hebûna vî gelî ya ku li ser xaka xwe jiyan dike, di pîlanê de û di bazarên îxanetê de ya kirîn û firotinê de hate. firotin û hata îxanetkirin. Yanî gelê me xweşik vêna dizanê û civaka me hemû jî îde ketiye vê ferqa niha de. Ev şerên taybet yê ku li ser serê rêveberiyê yan ser rêveberiyê bi giştî yê Bakur Rojhilatên Sûriyeyê ku dixwazin ev ne pîlaneka dijmin e. Dixwazin vê îxaneta xwe bi rêya bi rêya bi va nûçeyên bi vî rengî bi va karên qirêj yê şerê taybet yê ku dixwazin çê bikin li ser hemû sosyal medyayê yê civakî bi giştî jî karekî xurt niha didine meşandin. Lê civaka me ez di wê baweriyê de me ketine wê ferqê de, ketine vê ferqa ku ku cîhan bi giştî jî îda di pîlaneka pir qirêj de, di îxaneteka pir mezin de ev gelê Kurd ji bo werê qirkirin û di komploka bi vî rengî de xistine nava bazarê xwe de. Yanî rewşa rêveberiya xweser di erdnîgarîka wek Sûrî de li beramberî çavê cîhanê hemû jî xuya bû. Di di Sûrî bi giştî jî di nava goleke xwînê de bû. Sûrî bi giştî jî bi bi ketina rejîmeke wek rejîma Beşar el Esed nehate rizgarkirin. Welatekî ku kamp tê de hebin ew welat çi carî ne azad e. Welatekî ku koçber tê de bin ew welat çi carî nayê azadkirin. Herêma herî bi ewle ya ku di erdnîgariya Sûrî de herêma Bakur Rojhilatên Sûriyeyê bû. Bi hemû bi hemû beşên xwe yên civakî, beşên aborî, beşên civakî, beşên ewlekarî hemû jî Bakur Rojhilatên Sûrî îdê bûbû mînaka mînaka demokrasiyê, mînaka azadiyê, mînaka ku ku her kes di malê xwe de wilo rehet rehet dikarîbû razê bi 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 hebûna hêzeka demokratîk, hêzeka ewlekarî, hêzeka ku karîbûn êvara di malê xwe de rehet rehet wilo razin hinek hene wê parastina wê na bikin. Civaka me hemû jî niha di vê ferqê de ye. Bila bila ev çend kesên ku dixwazin vê propagandayê çê bikin û û bi şerekî taybet bênin li ser serê civaka me, ev pîlana wan bi sekna gelê me, bi bi ra bi heqîqeta gelê me ye ku ku 24 saet li ser piya di nava kolanê xwe de bi çekgirtinê wê ev pîlan wê bi ser nekevê û wê ev sekna vî gelî jî wê bê gulekek di nava singa vî dijminê hov de. Belê. Yanî ev Bijin ji destpêka şerê li Sûriyeyê heta niha hema ez dikarim bijim cara yekemîn e ku li ser asta Rojavayê Kurdistanê bi taybetî gelê Kurd partî dane aliyekê û ji bo netewî bi hev ve yekgirtî ne û parastina xwe dikin. Niha bi rastî ev mijar mijareke pir girîng e. Yanî niha ti Rojavayê Kurdistanê dimeyzênê ev ev sekna gelê me ya di vî rengî bi vî rengî bi vî rihî bi vî hestî Serkeftina herî mezin ji xwe ev na, ev bi xwe ye. Pêvajoya ku em tê re derbas dibin, serkeftina herî mezin e. Niha bi berxwedana Rojava, bi sekna gelê me, bi berxwedana hêzên me yên YPG, YPJ, Asayîşê, QSD'ê, bi sekna vî gelî, bi vê berxwedanê heta ne tenê Rojavayê Kurdistanê, Ew sînorê dagirkerê yê ku danîn ser xaka Kurdistanê, Kurdistan kirin çar parçe, îdi ew sînor bê wate bû. Bê wate bû. Di li hestê welatparêziyê yê civaka Kurdistanê bi giştî jî gelê me yê li Kurdistanê di dimeyzênê ti wateya di navbera va sînor re ew sînorê ku danîne îdi ev sînor hatin rakirin. Tenê şiklî maye. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê îdi partî dane aliyekî. Kurd bi giştî li cîhanê, îro li Ewropa mezin e. Ji xwe bi vê bûneyê ez dixwazim bi taybet Kurdên me yên li Ewropa, Kurdên me yên Elmanya bi taybet ku di kêliyên destpêkê heta weke niha jî bi rastî jî li ser piyan e. Em bi rêya ekranê Ronahî TV em wî gelî bi rastî jî ji dil û can silav dikin, em wan ji nêz ve dibînin, sekna wan moraleke pir xurt didê me. Yanî niha Val Hesen tu dibêjî Tişta ku hem weke rêveberî hem jî weke partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê ku me nedikarî em bidin kirin, gelê me ji xwe hema ew bi xwe kir. Niha gel kete wê ferqê. Kete ferqa ku ku îde dijmin partiya nema nas dike. Dijmin hatiye gelekî çanda wî ya ku bi hezarên salan li ser vê xakê wî qir bike, wî tine bike, hebûna wî na tine bike. Ji bo wilo jî ev hestê welatparêzî bi rastî serkeftina herî mezin ji Kurdistanê bi giştî re ye û ez bawer im îde ev hest û ev yekîtî wê her tim berdewam be. Belê. Her bi awayekî giştî me got em ê hinekê bi hev re guftûgo bikin niha rewşa li Rojavayê Kurdistanê di gelek aliyan de yanî weke helwesta civakê gelê Kurd êdî fam kiriye. Zaniye ku mesele ji bo qirkirina wê ye, kompleyeke giştî heye. Heta pêşengên Tevgera Azadiyê Kurdistanê jî bal kişandin li ser vê yekê. Dibêjin di nexşeya ku nû tê çêkirin de dixwazin Kurd tune bin. Yanî tu sinorek, tu mafek ji bo gelê Kurd nehatiye diyarkirin û ev yek jî heta weke komploya komployeke din, beşeke din ya komploya 15 Sibatê tê pênasekirin. Lê li vir mesele niha di aliyê civakî de em dixwazin hinekê qal bikin ji ber ku niha. Kesên li ser ekranên Ronahî TV li ber ekranên Ronahî TV li me temaşe dikin dixwazin bizanin gelo ew dema ku rewşa Rojavayê Kurdistanê di van kêliyan de bi vî awayî ew xelkê me yê li Rojava aliyê xwe yê rêxistinê çawa dike, aliyê xwe yê jiyanê çawa dike, zor û zehmetiyên xwe çi ne, tişta ku ji bo wan pêwîst çi ye, tişta ku divê were kirin çi ye. Ez dixwazim em hinekê vê yekê hinekê hîn zelaltir bikin ji bo bînerên xwe. Li ser vê yekê niha weke Rêveberiya Xweser bi taybet li herêma Cizîrê tişta ku herî zêde niha di van rojan de hûn zehmetiyê dibînin çi ye? Niha bi rastî yanî ez dixwazim li vê dê balê bikişînim ser tiştekî bila gelê me giştî jî zanibin. Ji roja destpêkê ya avakirina Rêveberiya Xweser hetanî deqa me ya gunha em tê de ser ekranê Ronahî TV ne. Her tim Rêveberiya Xweser ne di rewşeke wilo aram, rewşeke ku dikaribê sîstemekê bi bi di hewayeke wilo aram de te te rêxistin bikê û tenzîm bikê ne bi vî rengî hate avakirin. Her tim di rewşeke li aliyên şer û tekoşîn û êş û azar û şehîd û birîndar Li kêlek wêne avakirina sîstemê û avakirina saziyên Rêveberiya Xweser bû. Tevî veqa zilm û êş û azarên ku li kêlek me li pêşiya me danîn, Rêveberiya Xweser dikarîbû di Sûriyê de bibe mînakek. Ne tenê Sûriyê, di Rojhilata Navîn bi giştî de jî. Ev şandên Ewropî yê ku dihatin, şandên dewletên Ereba yê ku derbasî Rojava dibûn, yanî sîstema ku li vê dê hatibû avakirin bûbû îde mînakek. Tevî kêm û kurtiyên xwe bi wî nayê. Tev û zor û zehmetiyên ku li pêşiya me heyî. Yanî bila yanî em ji bîr nakin ji Dêrikê heta Efrînê bi balafirên şer bi seh 40 balafirên şer bi nesaziya herêmê hemû jî têk birin. Ev na em çi em çawa me ev sîstem hate avakirin û em çawa em me karîbû em bigihêne vê astê bi hêza vî gelî. Bi hêza gelê xwe. Pişta me gelê me bû. Niha yanî di rewşeke îro rewş niha bi rastî jî rewşeke pir zehmet niha em tê re derbas dibin lê em bi îradaya vî gelî ya ku li kêlek me em em hê bêtir xurtir dibin. Pêdiviyê me bi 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 meselê xizmetguzariyê hene. Bila gelê me zanibin. Wê kurt û kêmasiyên di vir de vê mijarê de wê wê hinek wê derkevin. Niha wek hûn dizanin meselê elektrîkê Hinekî yanî pir zehmetî diçêbû. Ew alanê bendavên ku ku berê di destê me de bûn niha ser me ser herêma Cizîrê û ser herêma Bakur Rojhilatên Sûrî bi giştî qut kirine. Di rewşeke seferberiyê şer de em jiyan dikin. Lê em bi baweriya gelê xwe em jê bawer in. Bi hêza gelê xwe bi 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 dikêliyên destpêkê yê ku zehmet Ev hêvî bi vê rêveberiyê hebû heta weke niha jî gelê me li kêleka me ye. Belê. Niha laliyeke din dema ku em temaşe dikin weke te jî anî ziman li ser asta Kurdistanê baweyeke giştî êdî yekgirtineke xurt hem ji bo doza netewî û hem jî ji bo Rojavayê Kurdistanê derketiye pêş. Em ji Başûrê Kurdistanê dest pê bikin. Niha li Başûrê Kurdistanê rojane çalakî tên lidarxistin, rojane kampanyayê ji bo piştevaniya Rojavayê Kurdistanê pêk tên. Niha tişta ku bi taybet weke rêveberî hûn bixwazin ji bo Başûrê Kurdistanê bêjin çi ye? Tişta ku bê xwestin ji Başûrê Kurdistanê ji bo rêveberiyê çi ye? Niha bi rastî di vê pêvajoya seferberiyê de yanî helwesta Kurdistanê bi giştî bi taybet ya rayedarên Başûrê Kurdistanê bi rastî sekna we ciyê spasiyê ye. Yanî hemû rayedarên hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê di kêliyên destpêkê de û heta weke niha hem di qada dîplomatîk de û hem wekî di meselê alîkariyên ku ku li kêlek gelê û rêveberiya Rojavayê Kurdistanê sekinîn, bi rastî jî di nava kar û xebateke pir mezin de bûn. Bi vê bûneyê ji xwe em spasiya wa dikin yek bi yek û hem gelê me yên Başûrê Kurdistanê bi rastî jî li ku yanî wek çapemenî hûn jî ji nêz ve gelekî dişopînin li seranserî Başûrê Kurdistanê ji Zaxo bigir heta Silêmaniyê heta Hewlêrê gelê me yên Başûrê Kurdistanê li wê derê ser piyan e û gelek gêncên me tevlî nava vê seferberiyê bûn. Belê niha jimareke zêde ya ciwanên Başûr li vir. Rast e li vê dêne di nava vê seferberiyê de di çeperên şer de ciyê xwe girtine bi dilekî gelekî germ wek rêveberiyê jî me pêşwaziya wa dikir. Sekna wanê moraleka pir xurt da me. Hem wek rêveberî û hem wek gelê me yê Rojavayê Kurdistanê. Yanî sekna Kurdistanê bi giştî jî hêz û manewiyateke pir xurt da Rojavayê Kurdistanê wek rêveberî û wek gel. Belê. Naval Hesen, tê ji bo her kurdekê vê pirsê dike. Dibêje gelo ji bo ku ev yek pêk were em bijin xelkê me yê Başûrê Kurdistanê ango em bijin Rêveberiya Başûrê Kurdistanê, hikûmeta herêmê yan jî em bijin Kurdên me yên Bakur, Kurdên me yên Rojhilat ji bo ku bibin bigihêjin vê astê pêwîst e ku illa şerek li ser Rojava pêk were yan jî illa şerek li ser Başûr pêk were. Yanî ev sedema vê yekê çi ye? Çima em weko gelê Kurd piraniya xwe heta kêr negihêje hestê li hev hawar nakin? Niha evna meseleke bi rastî jî pir kûr û dirêj e. Gelê me niha di vê pêvajoyê de bi rastî jî ev hest kirine yek. Kurd her çarparçe Kurdistanê kirine yek. Ev mijara ku tu behs dikê ji xwe hûn dizanin yanî tevgera azadiyê bi giştî jî ev serê çend sala ya ji bo kongreyeke netewî ser asta Kurdistanê bi giştî jî ev hewldan her tim bi taybet ji aliyê tevgera azadiyê û bi taybet Rêber Apo jî yanî her tim di nava tekoşîneke pir mezin din ji bo lidarxistina kongreyeke bi vî rengî. Lê em bêjin nebêjin dijminê me dijminekî pir hov e, dijminekî bi dijminekî her tim dixwaze ku ev gel parçebûyî bê, her tim dixwaze ku di nava bazara de vî gelî parçe bike. Bandora vêna jî em bêjin nebêjin wê li ser vê mijarê hebû heta astekê. Lê ez bawer im, em di vê baweriyê de ne, bi berxwedana Rojava, bi sekna şervanên me, bi sekna Keçê me bi taybet YPJ li vê derê bi vê ekranê em wa yek bi yek silav dikin, wê ev hestên welatparêzî, hestê yekbûna kurdperwerî wê her tim î de berdewam bibe, wî de civaka me wê bê yek civak, yek rih bi yek dilî wê destkarê xwe bete. Ji xwe me got ya heman bije em di salvegera damezrandina kantonan de bûn. Yanî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî rojên wisa yên bi buha, bi nirx yên ku têne bibîrxistin hene ku Yek ji wan destpêka 2014 carê yekemîn li herêmê kanton hate ragihandin. Li herêma Cizîrê û piştre jî ya Kobanê û piştre jî derbasiya Efrînê bûn. Niha em di salvegera damezrandina kantona Kobanê de ne. 27 mehê bû Kobanê kantona xwe ragihand. Lê em niha temaşe dikin li derdora Kobanê jî. Yani dorpêçek mîna ya sala 2014 heye û careke din Gelê me yê Kobanê, xelkê me yê Kobanê yê ku niha di bajar de di nava dorpêçê de tevî ku bê av hatiye hiştin, tevî ku bê elektrîk hatiye hiştin, tevî ku êdî wek duh mêvanê me ên rêveberiya bajar jî digotin, digotin hemû tiştên ji bo Kobanê pêwîst ji derve de hatin û ew niha hemû hatine qutkirin û rewşeke hema karaseteke mirovî li nava Kobanê rû dide ji derveyê ku em qala wê yekê bikin çi qas kesên ji ber van çeteyan revîn li nava Kobanê bi cih bûne. Niha di dema ku em bêjin di rewşa Kobanê de em bi awayeke giştî Rojavayê Kurdistanê bênîn ber çavan û vê yekê şîrove bikin. Gelo wê ev rewş gelê Kurd bi taybetî Rojavayê Kurdistanê wê bikaribe mîna em bêjin êrişên li ser Efrîn, Serêkaniyê dersekê ji derbêxe û ji bo paşerojê jî bi awayeke hîn xurtir xwe birêxistin bike? Niha ji bo rewşa Kobanê ez dixwazim vê tişkî bêjim. Rewşa Kobanê dirûtiya cîhanê bi giştî jî tênê dê nîşandan. Ew maskên mafên mirova û maskên mafên netewa û Yekîtiya Ewropa ev na jî hemû niha rewşa Kobanê ew mask ser rûyê wanê rakirin. Rastiya bêbextiya van hêzan di Kobanê de tê xuyakirin. Miletê me yê Kobanê çawa bi êrîşa li ser Kobanê ji aliyê DAIŞ'ê ve, DAIŞ'ê hingî bû dawiya DAIŞ'ê û Kobanê DAIŞ şikand. Bi şikestina DAIŞ'ê ji Kobanê dest pê kir. Ez bawer im gelê me yê Kobanê, berxwedana me ya gelê me li Kobanê, berxwedana keç û xortên Kobanê YPG û YPJ ev çeteyên ku niha dixwazin îradeya vî gelî bişkînin wê bê dawiya wan. Û em hemû jî taybet Rojavayê Kurdistanê de û Kurdistan bi giştî jî ji bo miletê me yên Kobanê em di nava kar û xebateke pir mezin de ne. Yanî dilê her kurdekî li ku derê bibê bibê ji bo Kobanê lê dixe. Tevî zor û zehmetiya ji bo sîstema ku heyî niha li Kobanê dê meşandin, ji xwe ew têkilî jî di navbera me de. Car carna çê dibin û em bi hevdû re diaxivin di bi milê Kobanê re. Wê wê sîstema xwe wê biparêzin û tevî zor û zehmetiyê ku têne ser serê Kobanê jî lê bi îradeya Kobanê bi rastî jî Ne tenê serê Rojavayê Kurdistanê, serê her çar parçeyên Kurdistanê bi taybet û Kurdên li cîhanê bi giştî jî bilind kiriye ser asta cîhanî. Belê. Naval Hesen ez dizanim ev ne girêdayî we ye, we derbas dike weke rêveberiyê ji ber ku Kobanê bi xwe rêveberiya wê hebû lê şert û mercên li nava bajarê Kobanê di gelek aliyan de ji ber ku zehmet bû daliyê peywendiyan de ji bo em bêjin girtina mêvanekê xwe baweke zindî ji Kobanê beşdar kirin Gihandina rewşa li nava Kobanê jî ji bo me jî gelek zehmet bûye. Heta em peywendiyan pêk tênîn. Me dixwest em van pirsane rast rast ji muxatebê bûyerê bikin, ji xelkê me yê li nava Kobanê, ji rêveberiya li nava Kobanê bikin. Lê ji ber ku me got şert û mercên li wir zehmet e, derfetên li wir pir kêm e, rewşeke ya geleke zehmet li nava Kobanê heye. Li Cizîrê jî her bi vî awayî ye. Lê rewşa li Kobanê em bêjin ya ji sê aliyan ve dorpêç e, aliyê piştê jî Bakurê Kurdistanê ew jî Ji xwe dewleta Tirkiyê bi awayekê astengiyekê wisa derdixe ji çetên wî bîle derbas dike. Di vê çarçovê de niha ji bo bajarê Kobanê bi taybet beriya ku em derbasî Cizîrê bibin ji bo bajarê Kobanê tişta ku divê hemû Kurd bi taybet Kurdên Bakur bike çi ye? Niha ji bo Kobanê rewşa Kobanê we anî ziman. Rewşa Kobanê ber karesateke mirovî re diçe. Yanî li gorî şopandina me ji rewşê re bi rastî jî heta di aliyê mirovî de, di aliyê şîrên zaroka de, di aliyê pêdiviyên jiyanê wek av û nan û kehrebe û elektrîk û şîrên zaroka pêdiviyên jiyanê yê sereke ku mirov karibe xwe ser jiyan bike di vir de pir zor û zehmetî niha gelê me dibîne. Lê Bi îradeyeke xurt jî miletê me yê Kobanê û şervanên me yên Kobanê tevî ve qezor û zehmetê li ser piyan e. Niha tişta ji gelê me yên Bakurê Kurdistanê tê xwestin ku çi bikin. Gelê me di vê rewşê de û vê rewşê jî dişopîne. Gerek dilê me her tim ji bo Kobanê lê bidê. Sekna me ji bo Kobanê lê bidê. Çalakiyên me zexteke herî mezin. Ev dem ne dema ku kesek î di herê derbasî mala xwe bê û rehet razê. Bila Kurdê me yên Bakur em berxwedana wan jî silav dikin. Bi rastî jî ji kêliyê destpêkê û li beramberî pir êrîşên ku ev polîs û binçavkirinê têne ser ser wa lê ji bo Kobanê gerek Kurdên me yên Bakurê Kurdistanê î de ev dem ne dema ku her kes di çalakiyê vegerî û herê di malê xwe de razê. Ev dem dema seferberiyê, xwedîderketina li Rojavayê Kurdistanê, xwedîderketina ji her çar parçeyê Kurdistanê ye. Gerek her tim 24 saet li ser piya bin û beşdarî nava seferberiya Rojavayê Kurdistanê bibin û tevlî vê berxwedana ku li Kobanê tê kirin bi taybet. Belê. Niha di çarçoveya vê carê herêma Cizîrê me got em destpêkê bidin bajarê Kobanê ji ber ku rewşa li nava Kobanê Tengaviyên ku çêdibin, rewşa ku li nava Kobanê bi dilê her Kurdekê diêşêne. Ji ber wê yekê weke me got her çiqasî ew herêmeke cudatir e we derbas dike lê hem weke ciwanekê Kurd hem jî weke rêveberiyên herêma Cizîrê me xwest bi taybetî ji bo bajarê Kobanê jî em peyama we werbigirin. Lê niha em derbasî herêma Cizîrê bibin me got li herêma Cizîrê jî yanî ne kêmî ya wir e Lê dîsa jî herêma Cizîrê ji ber ku hinek herêm berfireh e, hinekî wisa danûstandin di navbera bajaran de heye, hem di aliyê rêveberiyê de hîna bêtir fersend ji bo vê yekê heye. Xelkê me yê li herêma Cizîrê hinekî rewşa wan ji ya Kobanê baştir e. Niha di aliyê rêveberiyê de li herêma Cizîrê baweyeke giştî di aliyê jiyanî de em bêjin yanî hûn çand dikarin pêwistiyên serekên jiyanî pêk bînin yên civakê? Niha wek me got yanî di aliyê desteyê me di aliyê xizmetguzarî de bi taybet wek şaredarî wek desteya me ya aborî yanî di ciyê xwe di nava vê seferberiyê de çawa digirin ji bo pêdiviyên jiyanê yê civakê yê rojane di nava seferberîke pir xurt de ne. Niha desteya me ya aborî ji bo meseleyê nan 24 saeta ew deste vekirîne û kahvalê me di rêya meclisên me yên bajara re û komînên me yên bajara re di nava seferberiyekê de ne her tim di meseleyê nan û va pêdiviyê jiyanê di nava vê seferberiyê de cihê xwe digirin hem li kêlek wek beşdarbûna vê berxwedanê ama di karê xwe ji bo xizmetguzariyê de ew jî seferberî diyene. Hevalê me yê şaredariyê yanî. Çawa berê di rewşeke aram de kar dikirin niha bêhtir. Niha ew bi hestekî ku em em îda em em nema bêjin em sibehê werina kar heta çend saeta em bimînin îda erkê me bi dawî bê em herin heta roja dî. Belê tu jî nûçeganî me Mihemed Badlî ji heseke ev ragandibû biborîne. Gotibû ku ew firnên ku 12 saetan kar dikin niha bêje hema 24 saetan kar dikin êdî. Temamen em 24 saeta hevalê me şaredariyê jî bi taybet li hemû bajara jî. Yanî îde nema ew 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 karên wilo rotînî karê me bi filan saetê bi dawî dibe û her kes diçe malê na ew na nîne. Terzî wê ne 24 saeta wê li ser piyana îde ev hev desteyê me xizmetguzariyê bi rastî jî bi hestekî yanî wek erkeka hem hem netewî hem welatparêzî hem ji bo ev civaka ku Got ciyê xwe di nava vê berxwedanê de bi vî rihî girt, layiq e got 24 saete di nava xebatê de bê. Layiq e. Layiq e got got ji bo wîna tu xewê nebînî. Layiq e got tu ji bo wîna her tim seferberiyê dibî, ji bo xizmeta civakeke bi vî rengî, bi vî rihî welatparêzî bikî. Navir Hesen em wê jî bêjin niha me gotiye di nava herêma Cizîrê de çend bajar bajarok hene. Niha em bêjin hinek tiştên ku ji bo bajarê Qamişlo pir zêdetir pêwîst in, hinek tiştên ku em bêjin ji bo bajarê Tirbespiyê hinek zêdetir pêwîst in. Min tişta ku xwest ez bêjim yanî ji we pirs bikim ew e ev peywendî çawan hûn dikarin di demeke kin de pêk bênin û ev pirsgirêkên li van bajaran xilas bikin. Niha ji xwe sîstema me ya rêveberiya xweser xuya ye. Têkiliyên meclisê me yê bajara bi desteyê me yê Cizîrê bi xwe re pir xurt in. Û taybet meselê xizmetguzarî de. Niha hin desteyê me hene karên wê yên ê meselê bîrokratîk in, rotîn in, ji bo meselê Pêdiviyên civakê yê wek hem meselê wereqiyata em jêr bijînî îdarî. Ewna di nava seferberiyê de ciyê xwe girtine û rahiştina çeka di nava seferberiyê de ne. Em em behsa meselê desteyê me yê xizmetguzarî dikin. Ewna di rêya hevserokê me yê meclisê bajara re her tim 24 saet di nava têkiliya de ne. Li kîja bajarê pêdiviyên bajarê bi çi hebê li gorî derfetên destê me de heyî ew sîstema bîrokratî jî niha Tê heme bêje bêje sedî not merakiriye her tim di nava kar û xebatê de ne ji bo pêdiviyê bajara bi cî bînin. Hem meselê mazotê, hem meselê nan, hem meselê şaredariyê, xizmetguzariyê di nava seferberîka giştî de ne ji bo pêdiviyê civakê pêk bînin. Yanî hûn dibêjin em tevî rewşa heyî, tevî ku kêmaniyên heyî jî lê ji bo ku tişta pêwîst ji gelê me kêm nebe em her tiştê dikin. Tamam, em ji her du aliyê ve di nava seferberiyê de ne. Belê, yanî hûn dibêjin êdî eger ku saet bibe 26 jî em 26 jî. 26 û 30 saet jî mişkîla wê ne li cem bi rastî cem me wê nebê ji bo gelê me layiqî vî karî û ku em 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 karibin 24 saeta di xidmeta vî gelî berxwedêr de bin. Belê, em niha werin di aliyê ewlekariya di nava bajaran de em hinekî qala wê yekê bikin. Niha destpêkê de jî me hinekî qal kir. Me got niha tişta ku herî pêwîst Gelê me yê li nava bajaran bikaribe êdî ewlekariya xwe bi awayekî herî baş pêk bêne ji ber ku ciwanên fedayî yên gel niha di çeperên herî pêş de ji bo êrêş derbazî bajaran nebin parastinê dikin. Di vê çarçovê de di nava rojên derbazbûyî de jî gelek tabûr hatin ragihandin û ji bo vê yekê jî bi taybet em bijîn ev yek bi awayê sîstematîk tê çêkirin yanî koordînelî tê çêkirin ango em bijîn rêxistinkirî tê çêkirin ango em bijîn her taxek bi çarçoveya komînan de êdî xwe bi rêxistin dike û van taborên xwe radigihîne û di vê çarçoveyê de parastina xwe dike. Niha di vê mijarê de em dixwazin hinekî wilo zelal bin û şefaf bin bi civaka xwe re. Yanî hinga ev êrîşên hovane, êrîşên qirkirinê hatine ser serê civaka me, gelê me berê xwe da nava li pêşiya quwetên me yên HPC, hêzên me yên cewherî û hêzên me yên ewlekariya hundirîn. Ciwanên me berê xwe dan Van navenda gotin çek bidine me em tevlî seferberiyê bibin. Bi ragihandina Rêveberiya Xweser ya Seferberiyê milet berê xwe da van navenda ji bo çek bigirin. Belkî serê çend roja da ew çek hatin belakirin û taxê xwe parastin û sîstemek xwe wilo navxweyî çêkirin. Lê niha hêdî hêdî îda ev meselê ji bo Ev ev hêza ku heyî hêza civaka civakê ya parastinê ya ku niha hemû kes li ser piya ye di rewşeke ewlekarî ji bo di aliyê sîstematîk de werê çêkirin em di rewşeke awarte û pir hesas de derbas dibin û planên dijmin jî hene. Ji bo wilo jî niha hêdî hêdî îde ev hêza parastinê ya ku civakê da pêşxistin hêdî hêdî îde ji aliyê me ve tê birêxistinkirin û sîstematîk bi rengê tabûra û hevalan hat dest pê kiriye û wê hemû jî kevine nava sîstemeke parastinê. Belê yanî hûn dibêjin di vê çarçoveyê de li herêma Cizrê yanî heta astekê ev yek tê pêkanîn. Aa tê pêkanîn û çend tabûr jî hatina ragihandin. Em bêjin her du rojê ewil ew coşa û hestên ji bo parastina vî welatî belkî kurt û kêmasiyên di wir de hinekî hebûn lê niha di nava xebatê de xebateke pir xurt tê kirin ji bo rewşeke parastinê bi sîstematîk di Rojavayê Kurdistanê de were çêkirin. Belê ji xwe niha bînerên me jî li kêleka me dibînin dîmenên di nava ekranan de tê xuyakirin yên zindiyên li bajarê Qamişlo ne ku hema şev roj ciwanên li nava bajar şiyar in her kolana ku tu diçî komeke ciwan li wir in agir ji xwe re pê xistine çekê wan pê ne parastina xwe dikin yanî heta wisa bi keyfxweşî ji dema mirov li kêlekan derbas dibe wisa eger ku guman dike pirs dike eger ku an jî dema ku bi gotinê re peywendiyek çêdibe Silav dikin û bi keyfxweşî wisa hevdu hembêz dikin. Heta siharê caran dengê wan tê bihîstin ku hîna şiyar in parastina herêmên xwe dikin. Di vê çarçovê de ji ciwanan zêdetir niha êrişeke bi awayekî taybet li ser jina Kurd tê kirin. Yanî min xwest ez vê yekê ji we pirs bikim û beşdarbûna hem dayik hem keçên ciwan û hem jî jinan ya di nava vê seferberiyê de hûn çawa dibînin? Niha Yanî belkî ev bername jî têrê neke. Jina Kurd ne tenê li Kurdistanê û ne tenê li Rojhilata Navîn. Li seranserî cîhanê bi giştî jî êde jina Kurd dibê mînak. Bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî êde dinya bi giştî bi vê dirûşmê tê hejandin. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi berxwedaniya YPJ'ê. Em karin bêjin. Yek ji rengîniya herî sereke ya şoreşê YPJ. YPJ bû. Naskirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi berxwedana YPJ û bi taybet dîsa ez bêjim di bajarê berxwedanê de li bajarê Kobanê de hate naskirin. Belê heta ku digotin heta YPJ xwe jî got ku şoreşa Rojava şoreşa jinê ye û em ê pêşengtiyê bikin. Şoreşa jinê û şoreşa rast e. Ev na heta weke roja îro jî rast e û sîstema me Hetanî roja me ya îro jî bi vî rengî tê meşandin û jina Kurd bi vê berxwedana xwe, bi vê sekna xwe bandor ne tenê li Rojava û li her çarparçeyê Kurdistanê û li Rojhilata Navîn, li seranserî cîhanê kiriye û ev heştaxa Keziyê mînak cîhan hemû jî pê pê hejand û em keçên ciwan, jinên Kurdistanê, Jinên berxwedêr em wa yek bi yek silav dikin. Erê ji xwe berxwedaniya ku weke we jî anî ziman berxwedaniya ku ji aliyê jina Kurd ve li Rojava hate meşandin di aliyeke de nîşaneya jina Kurd nîşanê tevahiya cîhanê de ango em jin resmê jina Kurd di serê tevahiya cîhanê de şeklê wê de çêkirin û heta di vê çarçovê de jî mesela li qadên navneteweyî Piştevaniyeke pir xurt ya ji bo jina Kurd jî hate raberkirin. Di demên derbasbûyî de jî heta em bijîn fermandarên giştî yên YPJ'ê jî ji aliyê serokên welatan ve bi awayekê bi cilên fermî yên leşkerî hatin pêşwazîkirin. Heta xelat ji bo wan hate dayîn. Heta di siyasetê de jî di aliyê siyasî de jî jinên Kurd weke yek ji pêşengên serekiyên ku li ser herêmê asta Rojhilata Navîn jî hatin destnîşankirin. Êdî dema me ya saeta weşana taybet ya vê saetê êdî ber bi dawiyê ve diçe lê beriya ku em biqedinên yek du tiştên ku ez dixwazim wisa em hinekî din jî qal bikin heye ew jî niha li Rojavayê Kurdistanê me got her kes di seferberiyê de li derveyê Kurdistanê destê her kesê li ser dilê wê û çavê wê li ekrana ka Rojavayê Kurdistanê bi çi awayî bû. Tişta ku niha pêwist herî zêde ji kê çi tê xwestin ji bo Rojavayê Kurdistanê? Niha ez vêna dixwazim bi awayekî vekir û zelal bêjim. Dem dema berxwedanê ye. Dem dema tekoşînê ye. Dijmin bi awayekî hişkere dixwaze namûs û şerefa Kurda talan bike. Dixwaze xaka Kurdistanê dagir bike û hebûna gelêkî li ser xaka wêna tune bike. Û vê Kurdan di Rojavayê Kurdistanê de bi taybet û li Kurdistanê bi giştî jî qir bibe. Bila. Keçên me, ciwanên me bi rihekî berpirsyartî, bi rihekî welatparêzî kîja qadan şer pêwîstiya wêna bi çekê hebê, bi berxwedanê hebê, navendên Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Asayîşê, navendên Yekîneyên Parastina Gel YPG, navendên Yekîneyên Parastina Jinê YPJ 24 saet vekirî ne. Bi rastî jî ciwanên me, keçên me gerek di kêliyên destpêkê de teqsîr nekirin, lê gerek berê xwe bidin va navenda jî ji bo ev çeteyên ku dixwazê vî miletî têk bibê, bibine bersiveka tund û vî dijminî gerek têk bibin. Vê siyaseta ku li her ser serê Kurdistanê dixwazin bidine meşandin, bi sekna va ciwan û va xorta gerek werê şikandin û wê ê şikandin. Ev dem dema berxwedanê ye, banga me ji xort û keçên me berê xwe bidin qadê berxwedanê, berê xwe bidin qadê tekoşînê, berê xwe bidin wî dijminê ku dixwaze we qir bike, hûn wî tune bikin. Ji hemû civaka me, ji kal û pîr, ev dem ne dema ku kesek di malê xwe de tişkî nekî. Li beramberî ev şerên taybet yê ku tê li ser serê civaka me, li ser serê Kurdan ku tê meşandin, her kesek gerek bikeve nava tekoşîn û berxwedanê de. Newne leyîstokê vî şerê taybetê yê ku qirêj dimeşê. Ev dem dema kar ji her kesî re heye. Ji zarokê heft salî heta pîrên heftê salî kar heye ji bo tekoşîn û berxwedana vî gelî em ser bixin. Belê. Niha ew jî heye. Me got ev ji bo Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî ye. We got her kes ji xwe heta astekê pir baş, pir hêja tevlî seferberiyê bûye li aliyê din jî. Yên ku hîna jî dikarin serdan bikin hene, yên ku hîna jî di her kêliyê de ji bo ku sûdek ji ji bo Rojavayê Kurdistanê pêk were dikarin bi aliyên peywendîdar re di nava têkiliyê de bin. Lê eger ku em dabeş bikin li Rojavayê Kurdistanê ya pêwîst ev bû ji bo Başûr, ji bo Bakur, ji bo Rojhilat tevî ku em rewşa wê dizanîn niha bi çi awayî ye, lê ji bo ev her du beşên din yên Kurdistanê di van kêliyan de ji bo Rojavayê Kurdistanê tişta ku herî pêwîst e divê were kirin ji bo her ferdekî Kurd çi ye? Niha Em bêjin mînak Kurdekî ciwanekî Kurd, jineke ciwan yê Kurd yê li Bakurê Kurdistanê yan ku em bêjin dayikeke temen mezin yê li Bakurê Kurdistanê dikare ji bo Rojavayê Kurdistanê çi bike? Bi vî awayî li Başûrê Kurdistanê heman ast. Niha berxwedana Rojavayê Kurdistanê dibe berxwedana ji bo her çar parçeyê Kurdistanê. Belê. Bila gelê me yê Kurdistanê hemû Belê ji xwe ji bo wê dibêjin şerê man û nemanê. Hemû jî zanibin. Niha pîlanên ku çêdibin, siyaseta ku çêdibin hesabê sed sala dikin. Di vir de. Di vir de heger gelê me yê Kurdistanê bi wî hestên xwe yê welatparêzî, bi wî hestên xwe yê yekîtiyê di vê tekoşînê de xweşik ciyê xwe bigirin û tevlî nava vê berxwedanê bibin, divê azadiya gelê Kurd û Kurdistan wê azad bibe di vê demê pêşiya me de. Gerek ne tenê Rojava, li seranserî Kurdistanê her kes çawa li Rojava ji zarokê heft salî heta heftê salî li ser piyan e, ev parçeyê me yê Kurdistanê jî ji bo vê berxwedanê ji ber ev berxwedan hebûna Kurdistanê bi giştî jî diparêze. Wala li Rojavayê Kurdistanê ew heft heta heftê jî derbas kiriye. Tu temaşe dikî zarokên êdî tiliyên xwe bile radikin, helwesta xwe diyar dikin yanî hebûna xwe radixin ber çavan. Herî dawiyê bi taybet beriya ku em dest bi bernameyê bikin li nava bajarê Qamişlo ew dengê çekan hebû. Ji bo wê yekê eger bangekê wê hişariyê careke din hebe em guhdar bikin û piştre jî. Niha ez dixwazim gotina xwe li vê dê dubare bikim. Belê. Bi ev dem ne dema got kêfxweşiya xwe bi çeka bîne ziman. Ev dem dema ku pêwîstiya me bi wa guleyên ku vala vala hatine teqandin gerek ew gule di nava her du çavên dijmin de bana. Di singa dijminê me de bana. Yê bixwaz be kêfxweşiya xwe bêne ziman bi çeka cebheya sefa li benda wa ye bila herin. Qada berxwedanê li Kobanê li benda wa ye bila herin. Ew çekê ku bi ezmana de diberdin, bi hewa de diberdin bila di singa dijmin de bê. Hevalên me yên YPG, hevalên me yên YPJ, hêzên me yên ewlekariya hundirîn li benda van gêncê ku niha ew çek bi hewa de diberdan, ev qadên şer van hal hêviya wan e, bila herin di singa dijmin de biteqîn. Belê. Belê Heval Hesen Şero Hevserokê Meclisa Rêveberiya Kantona Cizîrê ji bo beşdarbûna te û tu bûyî mêvanê me gelek gelek spasiya te dikin. Gelek spas ji we. Me got gelek pirsên ku ne girêdayî we jî me ji we kir yanî biborin ji ber ku şert û mercên heyî bi vî awayî bû rewşa li Kobanê bi vî awayî bû ji ber ku me dixwest mêvanê xwe ji Kobanê jî beşdar bikin lê dîsa jî ji bo nirxandinên we bangawaziyên we hişyariyên we em gelek gelek spasiya we dikin. Spas xweş em jî gelekî kêfxweş bûn û silav ji şoreşa Rojava re û wê serkeftin ya Rojava bê û bijî berxwedan û berxwedan jiyana. Belê. Belê bînerên hêja saeta me ya destpêkê ya weşana taybet em ê li vir bi dawî bikin lê beriya ku em bi dawî bikin klîbeke ku nû hatiye lidarxistin ku bi navê Sonda Ciwanan em bi hev re lê temaşe bikin û di serê saetê de em ê careke din.